guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat di bernameya berê de meqala Petrus Abelardus kiribû jiyana wî, berhemên wî, nêrînên wî yên felsefî. Evîna wî û heloyî sinameyên wan. Belê sezgîn di bernameyan de gava em qala filozofan dikin, xîncî felsefeya wan esine qala jiyana wan jî dikim. Nizam tu jî acizî, ne acizî. Na. Şert û mercên di nav de jiyanê, malbata wan, jiyana wana taybet, bi min vana girîngin. Bi saya van agahiyan em li ser filozofan agahiyên balkêş dibîzin ku bi min nemimkün ku ev jiyana wana taybet li ser filozofiya wan fikr û ramanên wan tesîrê nekin. Helbet, yani gava em qala filozofan dikin, bira merivên ji alemeke din neyên bîra me. Ew jî di nav jiyana me de ne, di nav jiyanê de ne. Ew jî wek me însan û merivin. Jiyana wan, şert û mercên serdema tê de jiyanê, perwerdehiya wan, malbata wan, meriv gava wan tişta zanibe, felsefeya wan baştir fehm dike. Loma jiyana filozofan pir balam dikişîne. Carna agahî û têkiliyên pir balkêş derdikevin pêşberî me re, berhemên pir balkêş derdikevin, ji bo xwendinê başin van agahiyan. Bi vî awayî meriv bingeha nêrînên wan jî fehm dike. Di bernameyên Platon de meqala nêrînên Platon yên li dijî demokrasiyê kiribû. Tu gava li jiyana Platon dinêrî sedemên veya baştir fehm dikî. Tu bi parêzî an neparêzî ew tiştekî din helbet. Yani ji bo tu fikrekî biparêzî an rexne bikî, gere tu pêşî fehm bikî. Belê. Yana ew parastin rexne wek bingeha wî vala dimîne. Belê Murat, em vegerin bernameya xwe ya nû. Di vê bernameyê de em ê qala kîjan filozofî bikin yan kîjan mijarê bikin Murat? Piştî Petrus Abelardus em ê berê xwe bidin sed sala sêzdemîn. Di sed sala sêzdemîn de di felsefeya Xristiyaniyê de wek naveke girîng Saint Thomas Aquinas derdikeve pêşiya me. Hediye de te got sed sala sêzdemîn hediye de em nêzîkî roja me didin. Baş hindik maye. Heyset sal. Sezgin de her filozofî de ez dibêm naveke girîng, navekî girîng. Lêviya bi rastî jî navekî pir girîng e. Te got sent şwa sekinim yani. Yani em ê bibînin mervekî çawa ye. Loma gava de hevoka de qala wî dikî pirsên li ser hinek bi baldar be. Em xwe giran bikin, tamam. Evê çaxê em naz bikin ka Saint Thomas Aquinas kî ye, ji ku ye, di kîjan sala de jiyaye, em wî naz bikin. Thomas Aquinas ji İtalyayê ye, ji gundê Aquinayê, loma wek Thomas Aquinas tê zanîn. Aquina di navbera Roma û Napolyê de cih digire. Ji ber ku ev nav dirêj ez ê Saint Thomas bikar bînim carna. Mi got ji İtalyayê ye di sala 1225 de li keleha Rokesekayê çê dibe. Keleha Rokesekayê bi taybetî dibêjim ji bo rewşa malbata wî baş zanîn. Bavê Saint Thomas di artêşa împarator de şovalye ye. Malbateke dewlemend û esilzade ne. Saint Thomas ji biçûktaniya xwe de li manastîrê perwerdehî dîtiye. Piştî manastîrê diçe zanîngeha Napolyê. Bi taybetî li ser Septemar Bes Liberales, heft hunerên azad perwerdehî dibîne û li ser wan bi kurahî dixebite. Di van çaxan de fikrê wî yên ser jiyanê hinek diguherin. Di sala 1244 de li gel hemû bertekên malbata xwe dev ji mal û milk û navê malbata xwe, mîrasa malbata xwe berdide û dikeve nav terîqeta Dominîkena. Ev terîqeta Dominîkena terîqeteke çawa ye, yani em naz bikin piçekî agahî bidin Murat. Terîqeta Dominîken sezgin di sala 1244 de li Fransayê jaliyê Dominîkenê ezîz wek çawa bêjin wek civakeke li ser şopa filozof Augustinus tiyava kirin. Di sala 1216 de
ji papa icazet digirin û dibin tariqat. Piştî vîya pirzû mezin dibin û belav dibin. Li Afrikayê, Asyayê, li Ewropayê dibistan û derên xwe ava dikin. Yani dibêjin em ê dirêya îsa de herin û bi perwerdehî û weazan em ê mirovan bînin ser rêya rast. Ji nav endamê wan kardînal derdikevin, papa derdikevin. Ev tariqat giraniyê dide weazê. Li ciyê ku derên xwe ava dikin bi zimanê wê derê, bi zimanê wê xelkê weazan didin. Jiyaneke sade hatta jiyaneke pir feqîr tercih dikin. Yani endamê wan cotkarî dikin, parsektiyê dikin. Ji xwe wek tariqata parsekan jî têzanîn. Jiyana îsa mînak digirin ji xwe re. Endamê wan her diçe zêdetir dibin û ev tariqat hêza xwe mezintir dike. Papa Gregoriosê Nehemîn karê mehkemeya Engîzisyonê dide destê Dominikena. Yani tu tahmin dikî Engîzisyon ji bo Vatikanê, ji bo Kilîseyê çiqa giring e. û di sala 1252 de jî Papa Inocentusê çaremîn fetvayek derdixe û ji bo di Engîzisyonê de işkence bikin bi awayeke fermî destûr dide wan. Yani li gor van agahiyên ku tedan xuyayê ku ev tariqateke mezin e û ji bo yani ji Vatikanê jî piştgiriyeke xurt distîne digire. Murat ev tariqat li ser felsefeya Saint Aquinas bandoreke çawa çêdike nêrînên wî yên ser felsefe û teolojiyê çawa digerîne. Helbet bivê nevê tariqata Dominikena li ser felsefeya Saint Thomas bandoreke çêdike. Bifikre dev ji jiyaneke dewlemend berdide, ji keleheke dewlemend mezin derdikeve û jiyaneke feqîr tercih dike. Malbata Saint Thomas demeke yani pir bertek nîşanî viya didin, hatta demeke wî direvînin. Ji nav tariqatê wî direvînin, li keleheke wî girtî dêlin. Ji bo vegere malbata xwe, jiyana xwe ya berê, lê fikrê xwe naguherîne û dîsa vedigere nav tariqatê. Ev jiyana nû nêrîna wî ya ser jiyanê bi temamî diguherîne. Te pirsî te got ev tariqat li ser felsefeya Saint Thomas bandoreke çawa çêdike, lê bi min divê em qala bandora Saint Thomas al ser tariqatê bikin. Yani Saint Thomas li ser tariqatê bandoreke mezin çêdike, di tariqatê de qîmeteke mezin dibîne. Fikru ramanên wî di nav tariqatê de yani wek hurmeteke mezin dibîne fikru ramanên wî. Di sala 1279 de Meclisa Dominikena ji bo Saint Thomas qanûneke derdixe. Rexne û xeberdanên li dijî Saint Thomas rexne û xeberdanên li ser berhemên wî bi temamî qedexe dikin. û cezayên giran li van kesan dibirin. Bi nêriyên xwe nû wek felsefeyeke nû ava dike û ev felsefe wek Tomizm tê binavkirin. Yani felsefeya Thomas. Di sala 1278 de Tomizm yani felsefeya Saint Thomas di tariqata Dominikenan de wek felsefeya bingehîn tê qebûl kirin. İja piştî mirina Saint Thomas meqala ciyewî di tariqatê de kir. İja em li aliyê din li dêra Katolik binêrin. Piştî mirina Saint Thomas di sala 1323 de Kilîseya Katolik Saint Thomas wek azîz îlan dike. û tişteke balkêştir di sala 1879 de Papa Leo XVI felsefeya Tomizmê wek bingeha teolojiya Hristiyaniyê îlan dike. Em tên sed sala bîsta em dibînin ku giringiya Saint Thomas hîn jî bandora xwe didomîne. Di sala 1904 de Vatikan rexne û nîqaşên li ser gotinên Saint Thomas wek guneheke mezin qebûl dike û di sala 1917 de jî nêrînên Saint Thomas ji bo dêra Katolik wek nêrînên fermî tên îlan kirin. Yani ser van agayan birastî ez qane bûm yani navekî giring te serî de got. Sezgin doma gava qala wî dikî li ser pirsan dipirsî hinek baldar be mêze dalîkî
tarikata Dominikan laliki Vatikan bijli piştavîne Hristiyaniya fermi servi avabayı ama serime bu an ne xabelayı em qahwa xwe xun û biqedîne başı ve çağı ez vê bipirsim felsefeya Thomas Aquinas ji bo Hristiyaniye bi taybetî ji bo Vatikanê çima awqaz giring e yani ezîz tê îlan kirin wek te got felsefeya wî wek felsefeya bingehîn tê qebûl kirin vana tiştê giring in sedema veya çi ye xebat û berhemên Saint Thomas ji bo dêra Katolik dibin çavkaniyên giring di emrekê kin de gelek xebatan berheman kiriye berheman nivîsiye xebatan kiriye lê di navan xebatan de berhemekî wî zêdetir derdikeve pêş Summa Teolojiya yani teolojiya giştî ev Summa Teolojiya yan ji wek te got teolojiya giştî ji bo dêra Katolik çima giring e kengî hatî nivîsandin ama biçekî agahî ser wê bide min Murat di sala 1265 de dest bi nivîsandina vê berhemê dike a rast gava dest bi nivîsandinê dike bi armanca amadekirina berhemeke giştî berhemeke bo hemû Hristiyanan nake dixwaze ji bo xwendekarên di tarîqatê de wek berhemeke dersê yani wek berhemeke li ser perwerdehiya teolojiyê amade bike lê dûre ev berhem ji bo doktrîna Hristiyaniyê dibe wek nexşeyeke sîstematîk di serdema navîn de li Ewropayê li hemû zanîngehan tê xwendin Papa Innocentê şeşemîn ji bo berhema Saint Thomas dibêje xêncî İncîlê pirtûka herî giring û herî pîroz ev e û di sedsala şazdemîn de Konsîla Trentê li hev dicive di konsilê de pirtûka Semma Teolojiya datînin kêleka İncîlê û bi vî awayî giringiya wî nîşan didin. Ew xasî giring e. Hinek jî agahî ser naveroka wê Murat kîjan mijar di Pirtûkê de cih digirin? Ya di berhema Summa Teolojiya de armanca Saint Thomas pêşiyem dibînin. Dixwaze ji bo mijarên Hristiyaniyê bingeheke rasyonel ava bike û mijarên Hristiyaniyê bi aqil rave bike. Di naveroka Summa Teolojiyê de sê beşên bingehîn hene beşa ewilî xuda û afirandin e di vê beşê de li ser mijarên mezinbûna Xwedê hebûna milyaketan taybetmendiya milyaketan afirandina gerdûn û mirovan disekine beşa duyemîn bi navê tevgerên mirovan û jiyana ahlaqî ye di vê beşê de mijarên wek azadiya mirovan armanca tevgerên mirovan xwezeya gunehan cih digirin beşa sêyemîn xelasî û di xelasiyê de rola Mesîh e di vê beşê de jî qala İsa Mesîh û taybetmendiyên wî dike çawa hatiye kuştin jiyana wî çi ye ayinên pîroz çi ne ev beş nîvçoma ye piştî mirina Saint Thomas xwendekarên wî li gor ders û nivîsên wî yên berê vê berhemê temam kirine. Bi rastî ji bo felsefeya Hristiyanî û teolojiya wê gelek mijarên giring hene. Belê yani gelek mijarên giring hene û hinek mijar jî ji aliyê Saint Thomas di Hristiyanî de cara ewlî hatine nivîsandin wek mînak mijara melekan yani Saint Thomas di berhema xwe de qala taybetmendiyên milyaketan dike qala hebûna wan ontolojik dike hatta ji ber vê berhemê ji aliyê dêra Katolik ve wek Angelik doktor yani doktorê melekan pisporê melekan tê îlan kirin di wêne û sûretên nû yên dîrokî de ev nav heye xuya dike berhema Summa Teolojiya birêya zanîngehan li hemû Ewropayê di nav Hristiyanan de belav dibe û tê xwendin nav û dengê Saint Thomas bêtir belav dibe Saint Thomas ji bo vê belavbûna nav û dengê wî dixwazim qala anekdotekî bikim Saint Thomas gava di manastêrê de xwendekar e yekî pir bêdeng e yani yekî awa xwendekarekî baqil xwendekarekî dersê xwe dixebite tim difikire bifikire û hem yekî bêdeng e hem jî yekî gir e loma li di manastêrê wek navê gayê bêdeng lê dikin û heta ev carna di çavkaniyên dîrokî de jî wek gayê Sicilyayê derbas dibe yani em nabêjin
biraz şaş fahm nekin em ser Thomas Aquinas tiştek nabêjin mamosteyê wî Albertus Magnus ji bo wî dibêje wê roj bê hemû cîhan wê bi dengê vê gayê bihêje. Yani tespitek acib. Ez dixwazim tekiliya Saint Thomas û felsefeya Yunan antik bipirsim Murat ev hat bîra min. Gava meqala filozofên serdema skolastik dikir tim bandora Aristoteles derket pêş. Di felsefeya Saint Thomas de ev rewşawê. Felsefeya Aristoteles ser Saint Thomas bandoreke kiriye yana? Belê bandorekê mezin kiriye lê li ser felsefeya Aristoteles di sed sala sêzdemîn de rewşeke cuda heye. Ez dixwazim pêşî qala vê rewşê bikim. Saint Thomas gava di zangiha Napoliyê de dixwîne felsefe Aristoteles nas dike. Di sed sala sêzdemîn de felsefeya Aristoteles ji aliyê Kilîseya Katolik ve tê qedexe kirin. Çima sedema qedexeyê çi ye? Sedema qedexeyê ji ber ku felsefeya Aristoteles nel gor Hristiyaniyê ye. Yani berhemên Aristoteles tê qedexe kirin hem jî şîrove û şerxên filozofên Müslüman yên li ser Aristoteles hatine nivisandin ji aliyê Kilîseyê ve tên qedexe kirin. Sedema wî wek me got ji ber ku felsefe Aristoteles nel gor Hristiyaniyê ye. Bi taybetî fîzîka Aristoteles mînakek bidim li gor Aristoteles gerdun ji tunebûnê nehatiye afirandin. Yani di baweriya Yunanan de tiştek wer tuneye. Ev nêrîn nel gor Hristiyaniyê ye, yani nel gor taybetmendiyên Xwedê ye. Ji ber van sedeman tê qedexe kirin û ji nav dersên zanîngehan tê derxistin. Lê li zanîngeha Napoliyê Aristoteles nayê qedexe kirin. Zanîngeha Napoliyê taybetmendiyekî cuda heye ne girî dayî dêra Katolik e. û bi vî taybetmendiya xwe li Ewropayê dêra ewil ye, dêra yekanê ye. Li zanîngeha Napoliyê berhemên Aristoteles, berhemên İbn Rüşd yên li ser felsefeya Aristoteles tê xwendin. Loma Saint Thomas li wir felsefeya Aristoteles dixwîne, felsefa wî dielime û ji bo felsefeya xwe pê bingehekê ava dike. Murat te got bingeha felsefeya Saint Thomas Aristoteles e. Belê. Lê gavam du filozofan yani Aristoteles û Saint Thomas didin berhev ve got nakokiyeke mezin derkeve meydanî. Yani nakokiyek çawa sezgîn? Eger nakokî hebe jî ayda Aristoteles e. Li ser Saint Thomas tu pirskirêk tune. Tamam ez piçekî pirsa xwe vekim. Nakokiyek çawa? Tamam. Jaliyekî ve felsefeya Aristoteles ji ber ku nel gor Hristiyaniyê ye, jaliyê Kilîseyê ve tê qedexe kirin. Jaliyê din ve jî felsefeya Saint Thomas jaliyê dêra Katolik ve wek felsefeya Fermi tê qabûl kirin. Ev çawa dibe? Ma ev ne nakokî ye? Rast e gava tu lê mêze dikî du felsefeyê wek ji hev cuda tu dibînî. Lê Saint Thomas nêrînên Aristoteles rasterast nagire. Rêbaza Aristoteles digire, rasyonelîteya Aristoteles digire. Gelek nêrînên Aristoteles jî li gor Hristiyaniyê diguherîne û şîrove dike. Heta ji bo vê rewşê şîroveyek wîsa jî heye dibêjin Saint Thomas Aristoteles waftîs kiriye, kiraseke Hristiyaniyê li felsefeya wî kiriye. Wek mînak Aristoteles di fîzîkê de qala hêzeke dike dibêje hêza ku tevgera yekhem daye dest pê kirin. Saint Thomas vîya digire diguherîne li gor Hristiyaniyê û wek rêbazeke rasyonel pê hebûna Xwedê îspat dike. Yani gavem li felsefeya Saint Thomas mêze dikin di bingeha wî de erê felsefe Aristoteles heye lê li gor Hristiyaniyê ve guherîneke mezin derbas dike felsefe Aristoteles. Felsefe Aristoteles bi destê Saint Thomas diguhere heta jinû wektê înşa kirin. Loma ew nakokiyên di nav felsefe Yunana antîk û felsefe Hristiyaniyê de jalî Saint Thomas jolê tê rakirin. Spas Murat, meseleya nakokiyê di serê min de zelal bû. Eger pirsê te hebe kerem ke yani elhamdülillah tu
Yani bersevime tüm hazırın Sezgin. Yani arast لسر سن توماسین گلک پرسیمه هنه لینزام ام دوام بکن آن بهلم برنامه کدن قاسی گوت بحث کرنا وکی گرینگی گرگر برنامه بچکی و گو درج دبه و خویای برنامه کوی تیرا پرسامنه که ام چا بکن روشا قهوه چوایه yani berqadandine ya rast ve çağıyam da bir beylin Sezgin. Yani tuzani kriterame evet piştiku kahveme baqada nabam devam bıkın. Beli. U evjid khura nabin rabım jun ve kahvekçi bıkın. Deve bernameye de praniyem ser jiyana Saint Thomas sekinin jiyanawi berhemenwi giringiya wiya bo dera katoliku tarikata dominekan. Beli yani ev de avakırna de avabuna felsefe Saint Thomas de kijan taybetmendi hene dinav kijan şertu mercan de felsefe xwava kiriye mehne qalawi kir ez dibim de bername edin de icam dikarın bi kurahi qala felsefewi bikin. Beli beli bimjevi baş be jberku ev bername biçek me dirêj kir. Guhdarên hêja heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. قهوه و فلسفه